Şanaz in ku hevalên me xebatek pîroz danîne pêşiya me û em derneka xwe ya ziman li wê derê, saziya xwe ya ziman divekin. Ez serî de tevî hevalên me yê ku ked dane pîroz dikim, keda wan sax be, yê ku hatine beşdarî vekirina saziya me jî bûne, ez dibêjim ten dest û lingê we sax be. Hûn dizanin sedan sal e bi êrîşên hovane dixwazin nasnameya me, çanda me û zimanê me tune bikin. Em li vê derê carek dî dibêjin me zimanê xwe, çanda xwe hezaran sala, deh hezaran sala çawa parastibît, nihev şûnda jî em ê zimanê xwe bedel çi dibe bila bibe em ê biparêzin. Ez îro dikarim tiştekê jî bibêjim. Em îro Colemêrgê ne. Navê vê erdnîgariyê Colemêrg e. Hezaran sala bi vê navê hatiye navkirin. Ew ê ku xwestin me asîmîle bikin, yê ku xwestin zimanê me, çanda me tune bikin, hindek navên cuda yê ku zimanê xwe bi nav kiribûn Colemêrg. Em carek dî bibêjin, ew axe axa Colemêrgî ye. Ew e axa Çiyayê Simbêl, Zozana Berçelan e. Ne bi navê Tirkî Hekkarî ye. Ew der Colemêrg e. Bila her kesek baş bizanibe. Îro ji bo me rojek dîrokî ye. 2016 gava qayyûm hatin îradeya gelê Colemêrgê nas nekirin, ewilî êriş li ser zimanê me kirin. Ewilî saziyên me yê ziman hatin dorpêçkirin û hindek hincetan me jî hatin girtin. Em 10 sal şûnda dubare li wê derê saziya xwe bi piştgiriya gelê Colemêrgê divekin. Îro ji bo gelê Colemêrgê rojek dîrokî ye. Bila her kesek baş bizanibe. Hindî ku em hebin, siyaset û polîtîkaya partiya me bi zimanê dayîka me tê bimeşe. Bi zimanê gelê Colemêrgê tê bimeşe.